Berdewam dikin. Îbrahîm Kalin, berdevkê Serokkomariya Tirkiyê, tu planek dibêje ji bo hevdîtineke nêzîk di navbera Recep Tayyîp Erdogan û Beşar Esed Serokê Sûriyê de tune ye. Encamdana civînê dibêje girêdayî hinek gavan e ku divê Şam bavêje. Yek ji wan şerê terorê ye, vegera penaberan û berdewambûna danûstandinên Komîteya Destûrê ye ku li Cinêfê bi rê ve diçe heta niha bi ser neketiye. Dibêje tu planek tune ye ku dem jê re hatibe destnîşankirin ji bo vegera penaberên Sûrî ku li Tirkiyê dimînin. Recep Tayyip Erdogan ku duh weke Serokkomarê Tirkiyê hate hilbijartin çi dibêje? Dibêje vegera amin, ewle ya penaberên Sûriyê ji bo welatê wan beşekî girîng ya siyaseta wan e. Her wiha got ew hevkariyê bi Qatarê re dikin ji bo projeyeke nû ya niştecîbûnê ku wê Milyonek penaberên Sûrî yên ku ji bo Sûriyê bêne vegerandin ji Tirkiyê wê di wan komelgehên niştecîbûnê de werin bicîkirin. Me hez kir di vê bultenê de hinekî behsa Piştî hilbijartina Erdogan wê rewş çawa be bikim û hat hilbijartin. Êdî bû Serokkomarê Tirkiyê beramberî Kemal Kiliçdaroglu çi ye pirs çi ne? Êdî pirs dest pê dikin. Meselen çi pirs dest pê dikin? Asayîkirina pêwendiyên di navbera Tirkiye û Sûriyê de wê çawa bin? Tehdîd û gefên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê wê berdewam bin, wê sivik bibin yan jî wê bihêztir bibin? Çarenivîsa penaberên Sûriyê li Tirkiyê wê çawa be? Endamê Ofîsa Pêwendiyên Derve ya MSD'ê, Meclisa Sûriya Demokratîk, Selah Ferho ji bernameya Çavê Sêyem yê Radyo Rûdawê re dibêje ku serokê Tirkiyê kî be jî ferq nake, êdî zehmet e ku welat yanî Rojavayê Kurdistanê rastî êrişeke din ya Tirkiyê were. Di derbarê çarenivîsa penaberên Sûriyê de jî Mihemed Salih Elî ku Rêveberê Komeleya Parastina Penaberên Sûrî ye dibêje, vegerandina penaberên Sûriyê bi darê zorê wê penaberiyeke din be û nabe çêbibe. Encamên hilbijartinên Serokatiya Tirkiyê dê rasterast bandorê li ser rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bikin. Bi taybet derbarê mijarên asayîkirina peywendiyên Tirkiye û Sûriyê, gefên Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê û çarenivîsa penaberên Sûrî li Tirkiyê. Endamê Ofîsa Peywendiyên Derve ya MSD'ê û endamê Nûnertiya MSD'ê li Awusturyayê, Selah Ferho ji bernameya Çavê Siyem a Radyoya Rûdawê re got, Kî serokê Tirkiyê be, zehmet e ew welat êrîşeke nû bo ser Rojavayê Kurdistanê encam bide. Yanî gelek derfet ji şerekî eskerî re namêne bi rastî ku Tirkî şerekî dî li li devera me bike ev ji alîkî ve ji alî dîtirkî ve her roj xwe qebûla navdewletî tune ye yanî îca êma em dibînin ku yanî ke carekî êrîşekî tirkî êrîşekî dî li mentiqa me bike wê piçkî zeîf bûye yanî hesanî tirkî nema dikare êrîşekî mezin wilo berfereh bike. Derbarê çarenivîsa penaberên Sûrî de Mihemed Salih Elî, Rêveberê Komeleya Parastina Penaberên Sûrî ji heman bernameyê re got, Vegerandina penaberên Sûrî bi darê zorê dê penaberiyeke nû be. Bi penaberê Şamê bibe li li Idlibê wana bi cih bike yan penaberê Der'a û ê Dêra Zorê tu wa li Efrînê wa bi cih bike, Eva ya penaberiya cara sisiya tê gotin yanî ne ne bes cara diduwa ji ber gelek cara penaber bûne heta di hundirê Tirkî de. Ev penaberî car dijî istiqrarekê çê nake eva ya guhertinek bêtir dijî yasê ê Umemul Muttehîde ne ê heqil însan got guhertinek demografî ye yanî ne vegera penabera ye. Hebûna hêzên Tirkiyê li nav xaka Sûriyê ku bi derdora 10,000 serbazan tê hejmartin, dê mijareke din a girîng be ku encamên hilbijartinên serokatiya Tirkiyê dê bandorê lê bike. Di demekê de ku Erdogan rijd e li ser mayîna hêzên Tirkiyê li nav xaka Sûriyê, Kiliçdaroglu dipirse, Serbazên me li nav xaka Sûriyê çi karî dikin?